Bolton got ku tu fermana dadveriya dadgeha tawanên ya navnetevî li ser Amerîkayê tune ye ji ber ku Amerîka ne beşek peymana ku dadgeha li layê hatiye avakirinê ye. Wî got ku ev ê lêpirsînek bo tawanbariya serbazên Amerîkî yên li Efxanistanê ku bi îddiayê sûcên binpêkirina girtiyan bibe tawanek eşkeriya dijî serdestiya Amerîkayê. Ji bo parastina welatiyên xwe her çi pêwîst e Amerîka wê bike û dîsan ji bo parastina hevalbendên xwe ne ku ji aliyê dadgehek neqanûnî ve bên daxwazkirin. Bolton got ku dadgeh xwediyê tu mekanîzmayek nîne ku bêalî bina xwe bi cih bike û endamên wî ji dewletên nedemokratîk ku wekî Venezuela, Komara Demokrata Kongo û her wiha dezgehên ku ne dewletin ku wekî desthildariya Filîstînê ne. Me hewceyî bi dadgeha tawana eyanîfneteweyê nîne wezîfeya me diyar bike û biryarên me biecibîne. Hinek lêkoler nîqaş dikin ku ka çima Bolton biryar da ku di vê demê da bi dadgeha tawanên ya navnetevî ra şer bike. Ji ber ku îhtimala dadgehkirina serbazek Amerîkî bêtirê dadgerên navneteveyî pir lêwaz e. Senaryoya herî xirab da piştî gelek salan dê ew be ku dozgerekî delîlan ji bo sûcdarkirin û fermana girtina kesekê Amerîkî kom bike. û di vê rewşê da ji bo wî kesî çûyîna welatên ku endamên dadgeha navnetevî ya tawanan da ICC pir dijwar bibe. Ji ber ku ew welat mecbûr e wî kesî bigire. Stephen Pomper lêkolerê li Washingtonê ji Voice of Americayê re got ku avakirina dozek dijî hemwelatiyek devletekî ku bi dadgehê ra hevkariyê neke pir zehmet e. Pomper dibêje ku Bolton berdewamiya şerê li dijî dadgeha tawanên ya navnetevî dike ku di dema rêveberiya George Washington Bush da destpêkiribû. Ew rastî ne baş e. Ji ber ku axiftinek vî rengî di navbera Amerîka û hevalbendên wê da dibe sedema pirzgirêkan. Ew hevalbendên NATO û yên endamên dadgeha navnetewî ne li hemberî dadgehê xwedî berpirsyarbûnek navnetewî ye. Pomper bi taybetî Bolton rexne kir ku ew hevalbendên Amerîkayê bi tolan tehdît dike ku heke ew bi dadgehê ra hevkariyê bikin. Wî got ku di dema dirêj da dev ji berdana û risvakirina rêxistinên navneteveyî xizmeta berjewendiyên Amerîkayê nake. Ji ber ku ew şiyana Amerîkayê lêwaz dike ku berjewendî û bihayên xwe li cîhanê biparêze.